Dema we xweş be guhdarê Hêvî FM. Ez Neda Brahîm Bore me di xelekeke nû ji koşeya nûjdar de. Guhdarê me, mijara me îro li ser nexweşiya hesasiya bêvilê ye. Ku Diktora Nergis Hesaf pispora nexweşiya guh û bêvil û qirkê ji me re biaxive li ser vê nexweşiyê, wê ji me re bide xuyanîkirin çi sedemê wê ne û çawa tê dermankirin, kam bi hev re lê guhdar bikin. Dem baş, ez Doktora Nêrgiz Îsa Hesaf, pispora nexweşiyê guh û bêvil û qirikê. Ez ê îro ji we re behsa tehesûsa bêvilê bikim. Tehesûs çi ye eslan? Ew red fiil yanî laş çi tiştê têkeve laş de, laşê însan dixwaze wî derxîne, wî bavêje. Ev tehesûs jî ew kar dike bes zêde. Yanî wek tiştek meselen piçik toz ket bêvilê de ji bi devla ku bê paqijkirin bi hindikek muxat yanî bi hindikek tif beynema ana wê gelkî zêde bibe wê zêde red fiila laşê te wê zêdî Tiştê lazim ew tehesûs ana li cem me gelekî pir lilesef yanî ji ber tiştê ku muhesis pir bûne yanî ev toz pir muhesis karibê ji gelekî pirbûna tozê gelekî tesîra xwe dide ser vê tehesûsê xubara gula ew xubar tele a gula derdikeve ew jî gelekî tehesûsek pir e dixana motor û ev tiştana gêş gelkî tesîrê dikin xaseten ser zarokê biçûçik zarokê ku gelkî Bavî cixara vedixwe li ber wî na. Ew bêhtir tehesûs pêr çêdibe ji zarokekî ge neeredî ji dixanê re yanî. Em karin bêjin ana tehesûs eradê wê çi ne? Kesek tê meselen dibêje ez ji nişkê de dibelişim dipişkim, pişkanin zêde çêdibe, bêvlayî sor dibe, çav dixurên. Hês radikin, diherike gelekî bêvil, guh dixurê carna. Îca heseb xurtbûna tehesûsê, cem hinka gelkî xurt e, cem hinka biçikî kêm e. Pirê wek me got tiştê tehesûsê çêdikin ev toz e, xubara gula ye, heywan malê de hebin, pisîk, belkî cem me pisîk gelkî tune bin. Bes mesela pisîkek di malê de hebe ew porê wê ew çika wê gelekî muhesis e. Cem me pez heye. Heywan pez gelkî muhesis in. Divê ev kesê ku tehesûs pêr heye çi bike? Çilo xwe jê xilas bike? A pêşî a gelkî giring ino xwe jê vegire. Ew zanîbe bêhtir ji çi aciz e xwe ji wî tiştî vegire. Ji tozê aciz bira bêvila xwe bigire. Wextê karkî bike, wextê tuşkî bike nizan toz heye xwe vegire. Ê ku zanîbe ji hiriyê aciz e, tiştê hirî dûrî xwe xe. Hek cilê hirî bin, hek lihêfê hirî bin, ev tiştana tu kare bike pembo, tu kare bike ji xeynî wa tiştin de hene yanî. Parastin di tehesûsê de ji hemû dermanan çêtir e. Ji ber tu çi qasî dermana bistîne, derman merhelî yanî wê fetrakê te baş bike, tê derf ji derman berde wê wê veger wek berê. Heta niha ti derman çênebûye ge tehesûsê rakî ji kokê de. Bileesef yanî. Wextê ku te wîqaye kir jî û tu baş nebû wî çaxî tê berê xwe bide textor, wî çaxî tê berê xwe bide derman. Derman îca ew jî gelek ecyalê nih çêbûne. Bes pirrê wa çi ne? Dermanê mudad tehesûs in, antîhîstamîn em bêjin wa. Ev antîhîstamîn jî hinek şiklê wa hebûn berê piçkî xewayekî zêdî ditanîn, mişkile wa hebûn qelewbûn çêdikirin. Ana ev cîlê nih çêbûne ev mişkile nema tê de heye. Nema ne xewayekî tînin ne qelewbûnê çêdikin mişkile wa canebî kêmtir in ji berê yanî. Ev antîhîstamîn e. Bêhtir tê hebin. Bexê bêvilê hene. Bexê bêvilê piçkî xelk ji wa ditirsin. Dibêjin em ê biewidin ser û belkî ez ê wek ê rebû ez ê biewidim nema çêdibe. Na ti carî ji bexê bêvilê netirsin. Bileks Ew emintir jî heta ji heba. Ji ber çi mewduî ye? Li ciyê tehesûsê bi xwe yanî di bêvilê de ye. Ti li wir dike kemiyek gelkî biçûçik û tesîra wê wek dibê tesîra wê erê yanî 24 saet e meselen. Ji wê pêv ti tesîra wê canebî kêm e yanî. Heta meselen carna hewamil bin em didin wan, zarokê biçûçik bin em didin wan. Tesîra bi xexata mehdûd û mewduî ye. Hinek hinek kesin hene zêde îhtîqan jî bar çêdibe. Mumkin yek mudadatê îhtîqan jî bidibe. Ew ew ne tim heye. Êgo kesê ku guh nedixwe wê çi. pêr çêbibe ew tehessusa hanê wê lê bibe meselen bibe iltîhab ciyûb meselen wextê ku bêvil bê girtin ciyûb vedibin di bêvilê de wextê bêvil hat girtin wê bibe ew ciyûbana jî dora bêvilê ne fethetê wa dikevin bêvilê ew fethet tên girtin wextê dimîne tê iltîhab bigire wê hêdî hêdî bêşe wê heraret çêbibe wê iltîhab çêbibe wê sorbûn çêbibe. Ê ku zêde ihmal dikî ca digihên tiştin dijî mistir belkî em naxwazin we bitirsînin digihên sen iltîhab siha ye. Ewa ya divê zû bielije divê dermanê iltîhaba wî çaxî bixwe sadata bixwe divê gelek tiştin wî çaxî ca xweşik dermanek iltîhab wana bixwe. Fe ji bo wilo em dibêjin bihewlîn û negihên vê merhelê. Tehessus jî eşkalê wê hene. Hinek hene feslî yanî ino bes demekî ji salê bi war çêdibe û hinek hene sal midîn. Yanî ê feslî ne bêhtir mesela biharê gelkî çêdibe tehessus. Ew wek me got ji gulma gulayê. Hinek hene payîzê yên. Hinek hene sal midîn. Ew kesê ku feslî be karin di wî feslî gişî de derman bistînin. Dermanê xwe bistînin ji ser mehkî meh û nîvkê teqrîben wextê ez eczê ez mê dibistînin. Ji ew pê ve Wextê lazim bijî rende luzum. Bes kesê ku sal midîn bi divê ew ya tim hersê xwe bibe yanî divê tim hebe. Divê tim dermanî hebe. Ew jî ku gelkî lez zor kir wê derman bisîn deh 15 roja wê bisekinîne û dîsa wilo yanî divê tim wina werata bike. Mesela tehessus ino ailî ew jî heye. Tehessus kesê ku bavê wî tehessus bi ew yek ji dê bava yek ji wa tehessus bi îhtîmal cem wî bêhtir ji xeynî wî ino tehessus pêr çêbibe. Ve ji bo wilo ino zarokê wek me got zarokê piçûçik ê ku dê û bavê wa tehessus bin bira gelkî li wan qate bin mesela di xanê û çixara û wan neerdînin gelkî ji va tiştar û saeta wa xweş.